Hunermend Delîl Tarim pêşengeha xwe a yekem li Îstanbulê vekir. Pêşengeha bi navê Melek Tawusa 74an balê dikişîne li ser fermanên dijî Kurdên Êzidî. Tarim li Zanîngeha Mîmar Sînanê beşa nîgar dixwîne û ji navçeya Hezexê ya girêdayî Şirnex e. Piştî fermana 74an ya dijî Kurdên Êzidî, gelek Êzidî têne herêma Şirnexê û cih dibin û ev yek bandorê li ser Tarim jî dike. Ev fikra vê pêşengehê sala 2014 li Şirnex Murcizîrê bûm li wê derê li vê zordariyê jinên Êzîdî û miletên Êzîdî li ji aştiyê re daxwaziyê we ew sekinandina jinê û hê jî hêviyê we yanî got ji bo pêşerojê ji min re bû tiştekî gelekî mezin. Min xwest ku ez vê bibînim ziman bi hunera xwe li ser warê xwe çi çi dixwest min xwest ku ez vê bibînim ziman. Di vê pêşengehê de wêneya Nadia Murad ya xwediyê Xelata Nobelê ya ku li Şengalê ji aliyê DAIŞ'ê ve hatibû revandin û rastî zulm û îşkenceyê hat, weke sembol di hemû nîgaran de cih digire. Her wiha di pêşengehê de Tawusê Melek, Kevok û Roj di çanda Kurdên Êzidî de weke sembolên girîng têne zanîn jî cih digire. Dîsa Tarim behsa nav, mijar û fermanê dike û hêvî dike êdî fermana 75an li ser Kurdên Êzidî de neyê. Navê tablo min hemû kiriye Tavus Melek. Çunku hemû ne gol ez çû ber jinekê rûniştî min xîz nekiriye. Jineke serê xwe ew îkon e, ew felsefîk e, binceha wê de ne xuyakirina piştî xuyakirinê ye. Ji bona wê yekê min xwest ku hemû melekê tavus bin. Hemû bi navê melekê tavus, melekê tavus 1, 2, 3, 4. Yani min ez hêvîdar bûm ku 74 melekê tavus çêk bikim. Bila 74 jimar bana. İmkanê vê vê gavê tune bû wekî dixwazim ku pêşerojê dixwazim bikim 74. Bila jimara 74 bila nebe 75. Tarim dixwaze heman pêşangehê li Londrayê jî veke û xwe bigihîne zêdetir mirovan. Yani ez dixwazim li tüm cîhanê ji vê baweriyê û vê çanda kultura xwe em bidin nîşan. Armanca min ev e. Hunermenda Îranî Saba Jafarî jî piştî gera pêşangehê dibêje. Benim ilgimi daha çok çeken kadın Wekî jinek Îranî û hunermendekî di vê pêşengehê de zêdetir tişta bala min kişand figura jinê ye û sekna vê jinê. Her wiha jiyana jinê hatiye nîşandan ji ber vê yekê jî pir baş bûye. Pêşengehek pir bedew e. Bandorek mezin li ser min ava kir. Di vê pêşengehê de hem mijar hem jî teknîk delal e. Ez vê pêşengehê pêşniyarê hemû kesan dikim. Ev pêşangeh heta sihê rêbendanê dê vekirî bimîne. Mem Botanî, Dengê Amerîka, Îstanbul.